Gulîstan Mihemed xwendekara qonaxa amadeyiye li dibistana Şehîd Şîlan ya li bajarokê Rimêlan e. Ew bi çaksazkirina dibistana xwe kêfxweş e û dide xuyakirin ku bi nûkirina dibistana wê êdî vîngeştir e û piraniya pirsgirêkên ku girêdayî avahî û pêdiviyên wê ve ku di salên borî de hebûn, hatine çareserkirin. Sala me ya îsal de gelek pêşketin hate çêkirin di aliyê çeksazkirina dibistanê de. Li gorî sala me ya par gelek kêmasî di aliyê dibistanê de hebûn lê îsal gelek nû pêşketin dibistana me de hate çêkirin di aliyê ronîkirinê de ji aliyê tabloyê nû lewhê me ve ji aliyê tawlê me nakê ve gelek pêşketin hate çêkirin û ev yek jî hemû alîkariya me dike ku em bêhtir ser xwendina xwe birekizînin û bêhtir nû civa me li xwendinê werê kirin. Wekî tê zanîn gelek dibistanên herêma Dêrikê wekî dibistanên herêma Cizîrê kevnar bûne û pêdiviyên xwendekaran bi temamî nedihatin peydakirin. Ji bo vê yekê jî Desteya Perwerdeyê ya Herêma Cizîrê komîteyek taybet ji bo şopandin û çareserkirina kêmasiyan û hazirkirina projeyan ji bo hemî dibistanan ava kiriye. Yanî heta wek derfet çêbibe em derdikevin ser dibistanê xwe û em dişopîn û him jî komîteyê me yê bajara ew bi xwe jî dibistana dişopînin û raporê xwe ji me re dikin. Yanî hema karim bêjim bi rengekî rojane raporê xwe ji me re dikin û gelek projeyê me yê di hene ji bo çeksazkirina dibistana. Li herêma Cezîrê bi tevayî. Hevseroka Dibistanên Herêma Girkêlegê jî Lema Hesên ji Dengê Amerîka re dide xuyakirin ku wan beriya sê mehan ji destpêkirina perwerdeyên dibistanan nêzî 15 dibistan çaksaz kirine û di nav wan de pênc dibistan bi giştî hatine nûkirin û pêdiviyên xwendekaran hatine peydakirin. Her wiha ew xebatên xwe berdewam dikin da ku kêmasiyên li dibistanên dî jî çareser bikin. Pêşerojekê dimeyzênin, pêşerojeke ku tê de xwendekarê me ti pirsgirêkê wan nebin. Em di dibistanê xwe de em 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 pêşketina çê bikin ku em bibin nimûne Ji tecrîbeke nû re ku Rêveberiya Xweser belkî di emrekî ne yanî ne zû de dest pê kiriye lê îro em karin serê xwe bilind bikin û em karin bêjin ino ev serpêhatiye ha wê gelek me ji xwe re bikine nimûne. Di demeke ku hê li Sûriyeyê şer û nearamî berdewam e û gelek cihên xwendinê rastî valebûnê hatine, Rûniştivan û xwendekarên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi projeyên nûkirina dibistanan kêfxweş in ku dibînin wê bandoreke erênî li ser xwendekaran bike û ew bi hêvî ne ku giringiyeke meztir bi zanist û xwendinê were kirin da ku pêşeroja wan û zarokên wan ronî be. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Girkêlegê.